ام چهارشەمە سەرێ ساڵێ یانگۆ چهارشەمە سەرێ نیسانێ بناوێ ڕێڤەبەریە خوەسەر لە تەڤایی جڤاکا خوا ێزیدی دۆست و خێرخواز و کەسایەتێ هەکە دۆستێ جڤاکا ێزیدی ئەم پیرۆزی دکن و دیجار و سێجار ئەمە دایک و باب مالباتێ شەهیدێ خوا پیرۆزی دکن ji ber heke îro mikarin li Şingalê bin bi xêr û keda şehîdayem belê em weka rêveberiya Xweser peyama xwe digehîne her miletekî Êzidî di minasebeta vê çarşema serê salê de berê xwe bine Şingal bên Eîda xwe li ser axa bab û kalê xwe pîrozî bikin bên Eîda xwe serdana wan kesayetê em bêjin Emrê Xwedê kirîn wê heka çûyîne ber rehma Xwedê ew ê heke digotin Şingal wê be gora me bên Eîda xwe serdana gorê xwe bikin û pîrozbaya xwe li Şingalê bikin ji ber heke mirî bêne Şingalê bila em sax jî bêne Şingalê em hêvî dikin her miletekî me yê Êzidî û ne bi tinê Eîdê jî îdî ev Eîd bibe wesîleya vegera xelkê me yê Êzidî xelkê me yê Şingalê ji ber em di vê roja Eîdê dikevine sala bîst û didwê de ji bîr û baweriyê me de sala me nû dest pê dike bila sal bibe sala miletê Êzidî û miletê Êzidî karibe telba heq û mafê xwe bike em vê peyamê bigehîne miletê xwe guhne ne lîstok û pîlanê dijmin ne xêrxwaza ew kesê heke dibêjin Şingal na arame lazim Şingal vala bibe ew kes wê nikaribin ser bikevin em Şingalê vala nakin em hêvî dikin her miletekî me kî cîba miletê me yê di welat ê ji derveyê welat Êzidiyê me yê kê dewletê bin kê dinyayê bin dengê me bigehe di pîrozbaya vê sed saliyê de berê xwe bine Şingalê Şingal da bibe navenda Êzîdxanê Şingal da bibe welatekî Êzîdxanê da bibe asîmeka Êzîdxanê da Êzidî careke dî vegerine serê cî û warê xwe da dijmin zanibe û pîlan û lîstokê wanê qirêj têk çûn û îro Êzidî li ser axa xwe wê pîrozbayê xwe bikin wê Eîdê xwe pîroz bikin.